Li Herêma Kurdistanê qedexeya hatinoçûna giştî di rojên Ceşna Remezana pîroz de hate ragihandin. Di daxuyaniyekî de ku navê hejmara 35 ji sala 2020 li xwe digire, roja duşemê 18 gulana 2020 Wezareta Navxwe ya Hikûmeta Herêma Kurdistanê ragihand, wekû cîvcîkirin bi biryara Wezareta Tenduristî ya Hikûmeta Herêma Kurdistanê hejmara 4714 rêkeftê Nîsana borî û ji bo tenduristî û silametiya giştî ya welatiyan qedexeya hatinoçûna giştî li hemî parêzgehên Hewlêr, Silêmanî, Duhok û Helepçe û rêveberiyên serbixwe li germiyan û raperên li Herêma Kurdistanê bo heftê û di demjimêran hate ragihandin. Li gorî heman biryarê ji yekem roja Ceşna Remezana pîroz de biryar dikeve dwarê cîvecîkirinê de û her kesê qedexeya çûn û hatinê bin pê bike, dê li gorî daxuyaniya hejmara 19 ya sala 2020 were sizadan. Li gorî Wezareta Navxwe ya Hikûmeta Herêma Kurdistanê hemî nanxane û firojgeh û dukanên xizmeta welatiyan ku biryara qedexeyê beriya niha ew li xwe nedigirtin, ji yekem roja cejnê ve biryara qedexeya hatinoçûnê wê wan jî bo heftê û di demjimêran li xwe bigire. Bi tenê biryar dermanxaneyên nûbedar li xwe nagire. Her wiha biryara Hikûmeta Herêma Kurdistanê otomobîl û alavên veguhestinê yên hêzên ewlehiyê û tîmên tenduristî û otomobîlên hawarçûnê li xwe nagire. û çûn û hatina di navbera Herêma Kurdistanê û parêzgehên Iraqê de jî ji 20 vê mehê ta bi destpêka Hezîranê dê qedexe be. Wezareta Tenduristî ya Herêma Kurdistanê derengê şeva yekşema borî ragihand bû ku di berdewamiya pêşkênîn û lêgerîna lêdov lêgumankiriyên koronayê de li Silêmaniyê neh rewşendiniyê nû hatine tomarkirin. Li gorî amarên fermiyên Wezareta Tenduristî ya Herêma Kurdistanê heta amadekirina vê raportê 414 kes bi vayrosa koronayê ketine û 385 kes jê baş bûne û 5 kesan jî jiyana xwe ji dest dane.